Ez ê biçim cem çalakvan Ehmed Kurimî, birîndarê Komkujiya Amûdê û ku ji aliyê çekdarên PYD'ê ve di wê rojê de hat girtin jî. Birêz Ehmed hevdema te baş be. Em ê car din vegerin. Tu bi xwe jî tu amade bû di wê rojê dema ku ew komkujî hat encamdan, te bi çavê xwe dît. Sedemên encamdana wê komkujiyê çi bûn, çawa hat yan jî em bêjin dest pê kir, tu çawa birîndar bû, kesên birîndar çawa muamele li gel wan hat kirin, dergehên nexweşxaneyan li pêşiya wan hat vekirin yan jî astengî hatin dirûstkirin. Em ê vegerin destpêka komkujiyê eger tu ji me re bi piçekî behsa wê bike. Spas bo vê têkiliyê ez hêvî me ku deng hebe nizam. Birêz Ehmed tu dengê min dibihîze? Dengê te baş berê kerem bike. Belê bi rastî em tev dizanin bê komkujî çawa çî bû xelkê ku li wir amade bûn. Em wek Baweriyê xwe ez ê bêjim wek ku ez dizanim wek ku min dît wek ku serê me hat yanî ew komkujî ne ji ber xwe ve hatibû komkujî pêlankirî bû û ewan ji wir wek xuyayê golo ji wan hatibû xwestin şerha Amûdê kolanê Amûdê vembînin bisekirînin rawestînin. Kolanek çalak bû di şoreşa wek ku me digot şoreşa Sûrî bi tevayî. Di roja hevdê mehê de Amûdê dorpêç kirin, em naxwazin ez xwe bi muxteser zê bêjim. Di roja hevdê mehê de Amûdê dorpêç kirin bi me nizanîbû ji bo çi ye min piştî wê me bihîst got sê xortê me girtin û sê çalakvan girtin û sê xortê çalakvan. Ji mukewinê ji tevaya çalak xelkê çalakan yanî ji tensîqiyata û ji meclisê û ji ehzaba bi wek biryarê sed encûmenan xwecihê Amûdê bi tensîqiyata re û em tiştekî xerab nekin tenê em tiştê karin bikin silmî wek Aştiyane em em kar bikin, em îtîsama sibeha rûnê derkevin û êvara derkevin, dawa berdana van xortê xwe bikin. Heft neh roja em em derdiketin wek îtîsamê, em mangirtinê li sûkê rûdniştin sibehê saet dehê sibehê. Û hetanî 11, 11 û nîv û êvara jî hinek xortên hebûn ketibûn greva birçîbûnê di li ba Camiya Selahedîn dewara Sirya Qamişlo li cem pêkerê ku me rûxandibû, pêkerê 17 sed ê ku me rûxandibû li wê dê bû. Li wê de jî konek vegirtibûn xortê me ketibûn greva birçîbûnê bû. Di wê êvara jî em li sûkê kom dibûn wek muzaherê em bi rê ketin şîaratê me jî daxwaza me helbet ew berdana wan xortê me bû. Yanî heyanî cem konê xortê me greva birçîbûnê em dimeşiyan li wê dê em radiwestiyan careke din mangirtinekê li wê dê em diman. Şixulê nîv saetkê saetekê xelk bela dibûn. Bi neh roj neh roja bi vî vî îşî vî şiklî derbas bû vî şêweyî. Roja deha roja niha helbet soz dabûn Meclis Eşair nû wê bera ehlê wan bên wan stîlan bikin wê bên berdan xelkî. Bes em wan nadin Meclisa Kurdî em nadin ehzaba beraxe malbatê wan bên wan stîlan bikin. Her kesê malbatê wan çûbûn, ê Dêrsim bavê wî çûbû, ê Serbest Necarî birayê wî çûbû, ê Welat Fîto jî birê wî çûbû, birayê wî. Eman hetanî neh û nîvê êvarê li wê dê nehatin berdan, wan neanît li cem konê ê greva birçîbûnê em li wê dê bûn. Nehatin berdan, li wê dekê em bela bûn û ji em ji me re hat gola Dêrsim tenê hatî berdan û Di gundar wî birine malê nehiştine di vir re bê. Em bela bûn bû sibê em careke din danê sibê rûniştin danê êvarê jî em dîsa meşiyan. Em ê bimeşin Dêrsim anî hat cem me. Dêrsim tev wê êşa xwe û ezabê ku xwaribû di hepsê de û tev di zindanê de. Anîn nav mangirtina me li wê dikê nav sekna me. Dêrsim got, got tiştê ku pêr çêbûyî, çawa har girtin, çû hatin ji çolê wî ji meslehê birin, çawa bi erebî pêr diştexilîn, çawa wî espence kirin, çawa yanî gelekî gelekî nerazî bû, gelekî gunehê wan gotin yanî. Û em meşiyan, Dêrsim ket, xort naraştinê wî birin misteşfê. Ê me jî em meşiyan, em ê herin cem konê greva birçîbûnê li wê dê careke din em ê wir rûnê. Em du şa du kolan du du tedî em em ê şara Amûdê şer'a am dimeşiyan. Şer'a du sê a çara bûn a me a pênca bûn. Carkê me dît şer'a kulo teng gi siyare siyare ji çû navê aciz in. Retlekî eskerî çekdarê wan 10 12 13 siyare bûn. Min jimartin yanî em bi pêşî bûn ev ê porsipî em bi pêşî bûn. Zîrek eskerî bû êdin gişt siyare bûn û ev fokse bû êdin gişt pîkabê ev ê Def'a ruba'î bûn yanî ê dubl kemîn bûn. Ketin pêşiya muzaherê de û ê xwe îstihza ji xortan çêkirin yanî xort jî xort jî bang kirin Amûda hurra hurra şebîhe titla berra yanî ev şîar gotin. Ewana fîşek teqandin bi hewa de. Ewil bi hewa teqandin hinek wilo wek danûstin di ortama û qaidê wan de çêbû yanî serokê ev ê rêveberiya wan dikir yekî çekê medenî lê bû bes ewî xuya yê yanî qaidê wan bû. Hinek danûstin di ortama ev ê porsipî îxtiyarê ku meşiyan me di ortama wan de çêbû çêbûn yaxî me got çi hûn li vir hatin ma hûn hatin li vir çêbû hûn ê herin Qamişlo yanî devê xwe tev gura anî rê bidin me em ê herin Qamişlo em Baş birêz Ehmed bibore ez ê xeftina te bibirim ji ber ku mêvanên min dijî hene bi rastî niha me behsa komîteya silhê dikir di navbera malbatên komkujiya Amûdê û PYD'ê de ew jî bi destpêşxeriyekê ji aliyê Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Kobanê ku êdî silhek di navbera her du aliyan de çêbibe. Yek ji wan ku werin qerebûkirin ji aliyê madî manewî ve wan îtîbar bikin şehîd careke din bêguman şehîd bûn lê ji aliyê PYD'ê ve ne bi şehîd dihatin binavkirin şehîdên Komkujiya Amûdê. Çawa wê dubare îtîbar ji şehîd û birîndarên Komkujiya Amûdê re were kirin li gorî nerîna te û ev silha ku amade jêr tê kirin bi wekû min got bi mubadera Mezlûm Kobanê bi taybetî ku behsa birîndaran tê de nake bi tenê behsa şehîdan dike malbatên şehîdên Komkujiya Amûdê. Belê ev mesele qerebûkirin ne meseleyê madî bû meseleyê qerebûkirina şehîda ez baweriya ez ez yanî ez dikarim bêm şehîdê sax ez yek ji wan im yanî ez ez tenê ez nemirim hew Tenê ez bi xwe yanî min nivîsandî jî tenê ê ji wê ji wê komkujiyê ê nemir yanî wek mirîkî sax im ez. Qerebokirina wan wan şehîda tenê ew PYD û rêveberiya PYD ew kesana YPKê. Lê mikurhatina bi gunehê xwe yanî el-îtîraf bi-zenb û dadgehkirina gunehkarê wê bûyerê, wê komkujiyê. Ev tenê qerebokirina wan şehîdan tîne holê ya na meselê madî û meselê manewî û meselê nizam lihevhatin û yanî lihevhatin Birêz ne bi tenê madî û manewî em behsa qerebûkirinê dikin. Dema ku dibêjin wan îtîbar bikin şehîd bi taybetî em behsa vê yekê bikin. Belê belê ez ez dibêjim yanî mesela îtîbar bikin şehîd wextê ku ew bi gunehê xwe mikurê li xwe bikurê bê em gunehkar in em miznib in me kuşt me kuştin kiriye ev bi xwe dibin şehîd yanî û a A di dua jî kî ew kesê ku ew ew kuştin kirine, ew kesê ku biryara kuştinê dane, ê kuştin kirine ê biryara kuştinê dane, heger nikarin bi wan jî kê ew ew serkirdeyê wan ê xuya wek Aldar Xelîl, wek Salih Mislim ê ku wê wê demê li holê bûn, wek Sînan ê ê ê wê çaxê mesûlê şore navê çi ye Ciwanên şoreşger bû, wek êg mesûlê mexferê bû, Ciwan Brahîm bû, evana ya ev kesê xuya wê çaxê mesûl bûn, evana wê bên muhasebekirin ji ber ku wan biryara kuştinê dayî. Eskerekî adî, esayîşekî adî nikare kuştinê ji ber xwe bike ku biryar ji qiyada wî tune be. Em. Berê gişî em dixwazin yanî meseleyê lihevhatinê yekem tişt ku li xwe mikurê bi gunehê xwe rûnê bêjin em gunehkar in û em şaş bûn û me xelet kirî ne ne komkujiya Amûdê tenê komkujiya a a Efrînê a Mala Henan a Mala Bedro gelek komkujî kirinê yanî. A di dua jî kê me wek Amûdê em dibêjin qerebokirina nav Amûdiya red îtîbarê bi bi gunehkariya xwe rûnên û bên muhasebekirin, dadgehkirin. Ne ew dadgeh bikin, lejnak muhayid, lejnak bê şekilandin ji ji kurdê her çar perça bin, ji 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 xelkê musteqil bin, ji xelkê xwedî wijdan û demîr bin ku bê muhasebekirin ev kesê ku ew biryara wê kuştinê dan û ew komkujî pêk anîn.